Weke îro ji sala 2015 an şerekî dijwar li senger û bereyên şer li Herêma Kurdistanê rû dida û dengê çek û topan yê herî bilind bû di qadê de. Çekdarên rêxistina DAIŞa terorîst tundtirîn rêxistina terorîst li cîhanê de û di çerxa 21ê de di riya sînorê hevbeş bi Iraqê re hejmarek xayînan ji serkirde û efserên artêşa Iraqê û birêkeftinên desthilatdarên hikûmeta Îranê û dûvên wan li deverê derbasî hin navçe û deverên Kurdistanê bûn, di nav wan de Şingal, hewlê xwe dan da ku Herêma Kurdistanê dagîr bikin, lê bi qehremanî û lehengî û qurbaniyên pêşmerge û beşdariya leşkerên roj, pîlan û xewnên dijminan bin ax bûn, bi serokatiya Serokê dîrokî yê Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî û viyana perwerên Kurdistanê DAIŞa terorîst şikest û cardî xaka Kurdistanê ji qirêj û hovan pak bû. Pêşmergeyê yekem, Serok Mesûd Barzanî nameya rizgarkirinê ji Şingalê ragihand. Dastaneka mezin hate tomarkirin ser destê wan qehremana û ez lêre li Şingalê mizgîniya rizgarkirina Şingalê bi gelê Kurdistanê radigeynim. Pîroz bît ev serkeftine li gelê Kurdistanê û li xanewadê şehîdêt qehreman. Di wê rojê de lehengên Pêşmergeyê Roj qehremaniyeke dîrokî kêm nimûne di bereyên şer de pêşkêş kirin, bi taybet li Şingalê ku şerekî qurs di herdu mihwerên gundê Golat yê li milê Şingalê û mihwera Şendoxa li devera Qadisiyê rû dabû. Li gorî efserekî Leşkerê Roj yê beşdar di wî şerî de, roja dehê meha yazdehan Leşkerê Roj pêşketibûn û berê xwe dabûne Şingalê û roja yazdehê mehê pêşmerge di amadebaşiyê de bûn, roja duwazdehê mehê şer dest pê kiribû. Piştî şer û pevçûneke dijwar, leşkerên Roj DAIŞ şikandin û ziyaneke mezin bi can û alavên leşkerî gihandine wan û rê nedan ku DAIŞ xaka Kurdistanê dagîr bikin. Lê Pêşmerge bi xwîna xwe Kurdistan xelat kir û du pakrewan pêşkêş kirin, ew jî Şehîd Şêrzad Mihemed Masûm, ciwanê bajarê Qamişlo û Ehmed Bozan Qiço, ciwanê bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê bûn. Piştî şehîdbûna wan her du pakrewanan ji nexweşxaneya Duhokê re hatin veguhestin ta ku roja çardehê mehê bi merasîmeke fermî û beşdariya hejmareke berfireh ji serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û alîgirên wan û hin pêşmergeyan ji hevalên wan û dost û hevalan diriya dergehê Sêmalka ve bi aleyên Kurdistanê cenazetê wan lehengan derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Bavê Şehîd Ehmed Behsa roja şehîdbûna kurê xwe yê mezin û pêwendiya dawî pê re dike û piştî sê salan bi bîra xwe tîne û dibêje, Şehadet pîroz e û qelenê dewleta kurdî bêguman dê şehadet be û ta ku Kurdistan nebe dewlet dê karwanê pakrewanan berdewam be. Teb'an şehadet tiştekî pîroz e. Şehadet hemû kes dikare bistîne, bi dest hemû kesî nakeve. Em esirîn, bi îtîbar ku rêmî mezin bû, piştî sê keçika Xwedê ew dabû me. Îlm ji me re hat ke Ehmed şehîd ketiye û em îftîxarê bi vê şehadeta wî dikin û em dibêjin welat qelenê welata, gava tu bibi welat, bi dewletek ser bi xwe, divê tu şehîda deyne. Roja Şemiyê çardehê meha yazdehan 2015 bi beşdariyeke berfireh welatiyên bajarê Qamişli û Amûdê Amadekariyên xwe kirin da ku pêşwaziya cenazetên herdu şehîdên Leşkerê Roj, Şêrzad Mihemed Masûm, Ehmed Bozan Qiço bikin, li filkeya Pêkerê Qamişlo tev gihiştin hev, wêneyên herdu pakrewanan alayên Kurdistanê hildane jor. Sloganên Bijî şehîd, Bijî Kurdistan asîmanên bajarê Evînê hejandin. Di heman rojê de Rêveberiya PYD'ê daxuyaniyek belav kir û tê de kombûna xelkê qedexe kir bi hinceta ku karê asayîşa wê asteng dike. Û got ku ew ê berpirsên di ber komkirina xelkê de siza bike da ku miletê Kurd ji merasîma oxirkirina her du pakrewanan dûr bixe. Lê miletê Kurd papendî biryara PYD'ê nebû û li her du şehîdên xwe bûn xwedî û bi şanazî û kurdperwerî zaroyên xwe bi serbilindayî oxir kirin. Piştî wê çekdarên PYD'ê astengî ji karwanê her du şehîdên pêşmerge re dirust kirin û rê li ber derbasbûna cenazeya her du pakrewanan li ser du rêbendên xwe kirin û çek bi ser xelkê de teqandin da ku bitirsin û beşdariyê nekin û gotinên dûrî rewiştê gotin li her du rêbendên Tirbespiyê û Ne'metiyê yên nêzîkî Qamişlo û demeke dirêj hiştin ta ku rê vekirin ji karwanê merasîma cenazeya her du pakrewanan re. Di wê demê de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Ew kiryar bi tundî şermezar kir û daxwaz ji miletê Kurd kir ku li şehîdên xwe bibin xwedî û ragihand. ku merasîmên bi xakspartina wan herdu şehîdan dê ji Mizgefta Qasimo berev Goristana Hilêliyê dest pê bike û piştre dê ew kerwan berê xwe bide Amûdê da ku duwem pakrewanê Pêşmerge Şehîd Ehmed Bozan Qiço li zêdê xwe bi xak were spartin. Çekdarên PD di merasîmên pêşwaziya herdu pakrewanan de li Qamişlo heşt welatî û ciwanên Kurd bi tometên bê serûber girtin û ji wan Mihemed Mecdel Şêxmûs, Mihemed Hesen, Bêkes Hemîd, Mûsa Şerîf, Selam, Heysem Hiso, Batî Îdrîs Oso, Maher Mihemed Erebo da piştî demekê ew serbest berdan. Kerwanê şehîdbûna leşkerên roj berdewam ma û ta dastana şerê Sihêla û Eyn Iwês di sala 2017 an de ku leşkerên roj bi viyan û bawerî û lehengiya xwe dijminên Kurd û Kurdistanê, Heşda Şabî û artêşa Iraqê şikandin û rê nedan ku Kurdistanê dagîr bikin û dastaneke dîrokî di wê rojê de bi xwîna xwe tomar kirin. Heşt pakrewan bi merdî roja 26 ê meha yazdehan 2017 pêşkêş kirin. Lê pîlanên dijminan bin ax bûn û pêşmerge navê xwe bi tîpên zêr di dîroka Kurdistanê de nivîsandin. Û niha jî û her dem di amadebaşiyê de ne, şiyar in, çavê wan ranazin û qet xwe ji her dijminekî re naçemînin. Elî Omer.